herkes zane mewqif meclisa leşgerî belliye em dijî şerin rewşa Sûriyê giştî ku hey rewşa miletê Sûriyê piştî 12 sala şer êdî ev millet hewceyê aştiye bi hewceyê hêvî ye ji xwe tiştê ku dixewimin zehmetê ku çêbûnî hem carî aborî da hem carî civakî da hem carî siyasî da hem carî navnetewî de giştî destxwe yani tiştê ku zextê ku ser miletê me dibin divê derê de min jî bi wê tesîr dibe lê zêdetir wextê ku navê min bije tê tekrarkirin li ser zimanên radarên dewleta Tirk ji ser û komar de bigire hetanê jêr û li bû tevgerê wan bin pêkirnê ku li xetê cebhê çê dibin qestê ku li ser gundê me çê dibin ew qestana hetan berdewam in. Tiştê ku 2019 hêzên kolasyonê ji min bije vekişiyan hêzên Rûsyê heye ji xwe noqteyê me tensîqê bi Rûsya re heye ew tensîq berdewam e rojane ev pêntêkirnê ku çê dibin êrişê ku çê dibin ji xwe rojane terefê Rûs cê agahdar in hin cihada dewrê wan jî derdikevin leşin ser xetirê cihê ku qest lê çê dibe cihê ku ziyanî çê dibe cihê ku milletê de hedef tê girtin hêzên Rûsî çim çavê xwe dibînin em dikarin bêjin divê ayîl de hinekî xebat heye ked heye ji bo ku pêntêkirin kêm bibin an jî tehdîd kêm bibin ji alî hêzên Rûsî da lê mewqifên zeyîf an jî mewqif wextê ku têrê nekirin nabe astengî bo ku dewleta Tirk hîn bisekînin ev نال سر خط جبهه پرانید و دمی داویدا herkes hani hêzên rejimê berin bi xeta Sûrînayê ku li ser xetê cebheyê hêzên rejimê li wê derê çî ew itîfaqa eskerî ku çî bûyî dibin wê itîfaqê da û dibin garantiya dewleta Rûsya lê tevî ku wa dene de rastî êrişa tên rastî hetanê belafirên keşfê li noqtê rejimê dane ba mewqifê ku ji alî cîhetên damin ê ku bin siya wan dawin ew itîfaqî çî bûne hetaniha mewqifê wan zeyîf dihêle ku dewleta Tirk hîn derbaser bike niha derbarê şerê li hember Daişê em wek meclisa min leşgerî hîn em beşek ji kolasyona navnetewî ne hîn tevgera me li dê jî Daişê berdewam e heta niha şîrînên Daişê veşar têne girtin hîn heta niha wê me li şerê me li hember Daişê berdewam e hîn ew xeteriya tam têk neçûye herkes zane hetanî hetan rûzberê gelek rûnû qewmî endamekî çeteyên Daişê hene kevalê me hêzên ewlekariyê şehîd xistin û hewlda ku birevê lê tevî ku wê hate girtin yani ev mijarina gişkî li ber me tehdiyatê ku hene hîn xelas nebûne نمونeyek ji Sûriye dema pêş nمونeyek ji bajarên ku ji Daişê hatiye rizgarin ayîl de pêşketinê mezin çî bûne başa sala da rewşa min bije hemûmî hatiye guhartin çi ji alî aborî da çi ji alî ferebûna bajêr da çi ji alî hejmareke zêde penaberên ku li min bije dijîn ev gişkî wextê ku ev pêşketin li hember gefên dewleta Tirk an jî hember hewldanên êrişên dewleta Tirk ev tehdiyatana gişkî ji nîv de vedigerin û ji nîv da hem Daeş tevgera xwe zêde dike hem alî netresiyên millet bû ku ciyana xwe asayî berdewam neke divê de çî tê hem derketina ji Sûriyê herkes zane dibe demê dawî de ev hicrayê ku çî dibe derketina ku çê tê wek meclisa min bije leşgerî li hember gelê me û em karin bi milletê xwe biparêzin hezirê me di asteke herî bilind de hene eger kem rast êrişa werin em ji xwe bersiv ve êrişa bidin ji kîj terefê biro ve em li milletê xwe biparêzin ev sondda me ye tevî ku em naxwazin bigîje rewşa ji bo ku ve şeran şerek pêş nekeve ji bo ku rewşa çareseriya siyasî di Sûriyê de pêş bikeve ji ev me were xwestin em ê bikin lê eger ku terefê ku hîn ji xûna Sûriyê têr nebûne hîn dixwazin arozî berdewam bike hîn dixwazin rewşa şer derbikeve li hember êrişê wan eger ku êriş çêbin sondda me em milletê xwe biparêzin pêwîstî heye ku herkes bi milletê Sûrî re bê alîkar ji bo ku çareseriya siyasî pêş bikeve û herkes were wê çareserî divê mijarê de hêviyê me hene ku civaka navnetewî divê millet de bê alîkar nebe alîkar ku çavê xwe ji kesên ku dixwazin ji nîv de hîn millet bipeciqîn hîn ji nîv de şer pêş bikin hîn ji nîv de rêyên eskerî bixwazin mijara çareser bikin gerek lê pêşê wan were girtin li tersî wî tiştî gerek e rêya çareseriya siyasî derbayî wê çareserî ji bo Sûrî tune û ba êşeka vê milletî ji bi dawî nabe ille ku heleke siyasî çêbe çareseriyeke siyasî çêbe